Temaşevan û guhdarên Radyoya Von li ser rûpela me ya Facebookê û qenala YouTubeê dema we xweş be xelekeke nû ya bernameya Rojeva Von. Ji bilî êrîş û dorpêçkirina herêmên Bakur û Rojhilatî Sûriyeyê hejmara pir a penaber û koçberan li kampên wê barê wê giran dike. Mijara vê xelekê ya bernameya Rojeva Von. Temaşevan û guhdarên Radyoya Von ji bo bêtir em balê bikişînin ser vê mijarê îro Mamoste Mehmûd Kerro çêkerê Desteya Kar û Barên Civakî mêvanê me li stûdyo dema te xweş be tu bi xêr hatî mamoste. Mamoste pirsek normal heye bi belavbûna petaya feyrûsa Korona, Covid 19, bandor li hemû tevgera cîhanê kir. Em bêjin li cem me li Rojavayê Kurdistanê rewşa penaberan di kampa de çawa bû yanî ji bo parastina wan we çi kir? Niha ji bo korona hin icraat hebûn. Icraat ji qîbelî me hebûn û icraatin li mefrûd munezemat kiribana. Cî nedikirin bi niseb mutefawitê di kampa dikirin yanî ne wek hevdû. Icraatek me kirin me ziyarat duxûl û xurûc me li kampê sekinan. Niha her kamp rihlatê vegerê hebûn, rihlat li ewdê yan ziyaratên dihatin kampê ya di hereka çûn û hatin yek derketa ji dervî kampê ev giş hat sekinandin. Ey neşat tecemek çêdikir hat sekinandin. Çilo yanî meselen gava giselê xîzayî tê wezaandin li kampê mecbûr in alem herin mustewdayê îstîlam bikin. Fe kemiyat mezin ji xelkê çêdibe mustewday. Ev sekinî meselen em na em niha dixin seyarat û em ev dibin ji wan re ku na. Enşîteyê telîmî zarok enşîteyê tewewî ev tecemanan kî sekinî. Çi din yani çi çi tiştê ki tecemeyê çê dike giş sekinî ev yek. Ya dîtir me munezematê ê wek dibêje li amelîn ê di qitayê siha kar dike me bang kişa kir kampa Erîşa. Çi kes çi kesê tê di kar dike. Bigir ji ICRC ji munezemat Salîb el Ehmar Munezemat Siha el Alemiyê Atîba Bîla Hudûd Heyva Sorê Kurdî Heyet Siha giş çi kesê tê di kar di mecalê siha de kar dike me anî. Me got divê em planekê çêkin xetak me divê hebê. Û civîna me mubekir bû yanî mumkin e hîn hîn icraat ser erdê tiştek çênebû yanî bajara. Muqerreratê wan civînê ino her kampek wê lecnak sihî ji van munezemeyê amil di kampê de wê ew ca qiyada kampê bike. Mesela em bêjin hol, li hol meselen wê Munezemet Siha el Alemiyê û Atîba Bîla Hudûd û Selîb el Ehmar û el Hîlal el Ehmar el Kurdî ev ev her çar komîte çêdibe ew ê biryara bistîn. Qiyada kampê dibijêr. Meselen kar bêje dewama sûkê ji heşt heya yazdê sibeha ji pê ve disekinin stop dikin. Tamam. Mesela emeliyatê tewzî'ê rengê wilo ye, emeliyatê ê avê rengê wilo ye. Ev gav hat stendin. Di do gerek em tefiqin jî di kampê kişî di merakez ezel çêbe. Yani halak muştebeh. Halak muştebeh pê çê pê heke hebe. Gerek ev halan her merkez ezel. Û meshak jê bê stendin, heyat nas bike ev meshe selbî ya îcabî ye wê çaxê dikare îcraatê xwe bistîne. Taban gelek gelek siûbat di vê meselê hene. Yanî mesela emeliya ey meshe tijekî bisîn mefrûd her Şamê. Yanî hî Munezemet Siha El Alemiyê wê bide Hîlal, Hîlal Sûrî û Hîlal Sûrî wê li bendî teyarakê bimîne wê çaxê teyare jî sekinî. Heya teyareyê li Yûşin, heya meshe her Şamê. Heya vegere yani Wext gelekî karekî ne yani çikî ne emelî bû ama ev icra ev icra destê me de. Belê. Kêtek rêveberiya xweser jî hebû ema ne deqîq dida yani. Belê. Ne deqîq miyê bil miyê ne wek ne wek ya tehlîla PCR yani ew cihazê PCR. Elmuhim ev çêbû ino divê merkez ezil çêbibe ew jî kişa muwafeqe kir ser. Niha aneka çi tişt çêbû teban teban yanî divê divê ez dixwazim hûn zanîbin ino karê Umam Mutehîdê bizzat û munezemat du kengî di kûdeke fealin di tehet tehet nîqat daw kûdeke yek şewq ser hebe Belê berê didin wan. Ew munezemat aktîv dibin. Yanî meselen li holê hol kampeke li Meclis el Emin di navê wê heye tedawil ji bo wê çêbûye. Dinya giş wê nas dike û kampek bi nav e. Fe. Tu areka ter binere merkeza ezlî xelas bûyî. Û niha meşfakê jî wê tê çêkirin. Wê meşfak çêkir ji bo halatê Nizam mesele vir fireyî yani. Yani mesela qesima din sê hale. Halê müştebeh, mutewessit, giran yani. Te nas kir? Mamoste ev rêxistin û saziyên te binav kirin yan ji bilî wan yanî alîkar bûn bi we re yan yan bi tena serê xwe mabûn yanî di vî warî de? Di teht buqa dew alîkar bûn. Di erîşa de mesela kampên min pênc in. Di rojê de sifir. Hîn çek nekirine. Ji bo merakizê ezel hîn sifir e. Di erîşa de sifir e. Di Waşokanê de Hey'a Siha û Heyva Sorê Kurdî merkezek çêkirine. Ne wek tê xwestin ama merkez çêkirine. Di holê de çêbûye. Yanî gerek van du roja sê roja teslîm jî bibe. Yanî cahiz be merkeza ezlê. Di kampê me ev Newrozê tune ye. Yanî tenê bi derfetê we û tenê we bi derfetê xwe we ev karê han Di holê di wan kar ew kar dikin. Di di kampa Waşokanî de em kar dikin ê din tune ne. Belê. Ji xwe vê dawiyê we ragihand ew penaberên ku li dibistanan e him navendên vehewandinê ê li Hesekê yanî we gotibû hûn ê wan veguhêzin kampeke nû ji wan re ava bikin yanî ew kampa han çawa bû te amadeyiyê we ji bo wê çawa ne? Niha ev kampa ne yanî bes ez ê nuqtakê bêjim niha ji bo xelkê Serê Kaniyê ne. Ma xelkê Serê Kaniyê û Lace û Nazihê ê di kampa de ferq gelek nav wan de heye. Çi rêveberiya xweser çi karî biqedimîne we ji wan biqedimîne. Wê kesin mumeyez bin yanî. Ne şerê ne ji bo irq, ne ji bo reng, ne ji bo lew, ne ji bo qewmiyê. Tişkî wilo tune ye. Niha kampa kampa Waşokanî serê 90% ji pêk ji mukewên erebî, ji pêkhatî erebî ne. Bes çima? Niha kesê ê li dêrê ê ji dêrê hatî û ê ji Reqa hatî û ê ji Iraqê hatî ev ev mukewînatê kampê me ne, kengî bixwaze kar veger welatê xwe. Ema rast li eyn erdek muhtel e, serê kanî erdek muhtel e. Ev xeyar li cem ew kesê li Waşokanî tune yek veger mala xwe. Felîzalik ez wî nikarim di teamulê pêr bikim wek şikilek tiştekî mueqetî yanî ez bi hêvî min mueqet bi taban. Bes ez wek deste vê îhtîmala herî xerab bikirim. Niha divê cihê xweş bî yanî. Divê mesela ne ne di konekî de. Ji ber ku meseleya jiyana di kona de îşê me heye yanî. Du meh, sê meh, çar meh dikare bes te nikare bi sala di kona dimîne. Zehmet e. Lîzalik teweccuha rêveberiya xweser wê hinkî wê hinkî yanî mumeyez be ji aliyê bi aliyê kesên ê Duwaşokanî de yan ê medarisa di kesê êk ji rast li serê kaniyê be û heta ê Til Abyad jî yanî ê vê xetê gişî derêk hatî dagirkirin. Niha kamp ez berî sê roja li wê dikê bûm. Kamp qismekî baş jê încaz bûyî. Yanî kamp em nizanim hûn fêm bikin kamp qitaat in blok in. Her blokek 20 aîle ye. Derdora 130 blokî ye. Yanî derdora 2600 malbat wê tê sîheta wê tê de bin. Yanî kamp nisbak mezin jê încaz bûye. Metbex in çemento ne, hemam in çemento ne. Mesela serf sihî, ardî wana gişt. Serf sihî şebekak nîzamî tê me didandin. Mesela avê û berê pirsgirêka avê li Hesekê bi xwe jî heye. Niha ev Ev pirsgirêk heye yanî ev adeten ki tu muxeyem çê dike qitaat. Mesela qismê avê ixtisasê UNICEF e. Niha îdare li vê dekê qiyadet li îstîcabê dike. Ne meşte meşkile mesele firfireyê min e. Niha di karê kampa de tensîq îstîcabê heye û qiyadet îstîcabê. Ez wer tensîqê naşerihim ji wer qiyadê bişerihim. Ê qaidê îstîcabê Van cîhata gişa dike. Meselen tu ixtisasê te tesîsa kampê yî, ixtisasê te şêlder, me'wa yî, ixtisasê te xîza e. Ji bo kampê ihtiyacê me ev e. Tê dagirtin ihtiyacat fecewat dimînin. Ev fecewatana qaidê îstîcabê mecbûr dagirin. Rêveberî li vê dikê wê qiyada îstîcabê bike. Gava ku UNICEF gerek avê derbas ke, UNICEF bê ez nikarîm, rêveberiya xweser mecbûr dagirî. Te nas kir? Niha meselê avê gerek bi sahrîca be. Gerek bi sahrîca ava xwarinê bê. Heya şebekakê, şebeka serf, şebeka avê, ava şêrîn teban ew jî di muxetet de ye wê ji Hesekê bikiyê kampê. Hilûlê wê bi tekîd em nahêlin av ser xelkê kêm be. Anka kampê me giş av bi sahrîca dirên. Ev jî bi sahrîca bê. Heya hel ava şêrîn bibîne. Û helê stratejî êk timî. Kolana bîra û mihetê tehliyê. Em vê anka li holê dikin. Ta ana mihetatê me yê tehliyê li holê hene. Û di musteqbel de em dixwazin îtîmada holê gişî bibe ser mihetê tehliyê. Em ji water truck em ji van sarî jî avê xelas bin yani. Ji bo meseleyê kampa nih ev e yanî ev kesê ê di medresat de ji bo ji bo xatirê emeliya telîmî yanî bimeşe bimeşe cîkî minasib layiqî xelkê em çilo bikin jî yanî bi rastî em heqê wan nadin bes li gor qeweta xwe li gor imkaniyatê xwe. Mamoste ji xwe berê ew vegera ew kesên koçber û penaberên Iraqî li kampa Holê diman yanî rê li pêşa wan vekirî bû vê dawî hate girtin yanî sedema wê yekê çi bû yanî tenê belavbûna korona bû yan sedemên din jî hebûn? Ha derdora 30,000 Iraqî cem ber kampê hene. Mamoste xwediyê Iraqiya tune. Kes li wan napirse. Kengî li wan dipirsin tenê di întîxabata de. Gava deng aswat ji wan lazim dibin, di emeliya întîxabî de neh ca tên, perlemaniyê wan ya hinek in, qenewata me vedikin tu yên dixwazin xelkê vegerînin. Yana ebeden me ti îhtîmam ji hikûmetê nedîtiye. Niha bi nisbê ji rêveberiyê re timî deriyê kampê vekirî, deriyê kampê hudûd vekirî. Mişkîla sekinandina vegerê li cem hikûmeta Iraqê. Kengî ew bixwazin Ê me bi xwe me Babil îktîtab vekiriye teban teban ala fikra timanîn bilmiye nexwaz vegeriye. Rast. Vê de ji wan xweştir e. Serê 20% dixwaz vegere. Yanî esbab gelekî fire ne. Meselen hinek hene metlûb in, hinek hene rapor in, keydî li wan hatine. Meselen hukm li wê dekê ketî hûn zanin yanî meselek aliyê şîa dibêtir bûye ev ê di vir de sunne ne. Fa ev mesele gelkî berfireyî. Bes emeliya ewdê rêveberiya xweser jêr baliyê şefaf deriyê vekirî kengî dixwazin em dibêjin kerem bikin rahijînin. Em ji wan dikîn wiya lê hidû. Meşakilê pir in, meşakilê ewdê pir in ji aliyê hikûmeta Iraqî ne ji aliyê me de. Ji xwe me bi xwe jî şopand yanî çend carna em li wir bûn yanî heta lîsteyê nava dişandin aliyê Iraqê bi xwe qebûl nedikin yanî rê pêşiya wan ve nedikirin bi rastî di vî mijarê de. Ji ber ku hîn em di kampa Holê ne ji xwe piştî pirbûna asta tawanan ceraema di hundirê Holê de hindek gav hatin avêtin em bêjin him ji bo parastina kampê him ji bo milê ewlehiya wê yanî ew gavên hatin avêtin çawa bû çilo bû hevpeymaniya navdewletî jî tehalûf ber alîkar bûn ya na? Niha esbabê yanî wê operasyonê bi rastî ne tenê esbabên emnî bûn yani. Me nizanîbû kî dibû kî di wir de yî. Niha gavak ey ey şexs tê malûmata çilo em jê digirin heseb û idlaa wî wesaq bêrtir neyê. Dibê ez Xalid im, ez ji ji Fransa me. Em wilo datînin yani. Niha gava ku tu ey dewletê re tewasil bike cêr bê riayeta cem hene ti ispat li cem me tune ne bi rast. Ti ispat cem me xêrî gotina wî tişteke cem me tune yî. Mumkin e mumkin e 90% jî malûmatê şaş dabin me. Felîzalek û taban û ji dervî wê mişkîle ne mişkîle ne jî emnî jî çêdibûn yanî û heta vê taliyê Yanî hinek malûmat hatin û gelek mumkin hinek zilam jî di wir de hene çekê jinan xwe kirin. Ferha yanî ev ji bo ev emelî çêbû taban ne tenê ne tenê asayîşê kir yanî idet ecîzê gelek cîhazê emnî bûn. Yanî qiyada vê emeliyê jin dikirin ji xwe yanî. Tondir de jinê bê sîlah yanî qesedê jî derbas bû, asayîş bûn, YPK bûn. Û ji xwe koalîsyon jî mewcûd bû yanî tehaluf jî mewcûd bû. Û ev malûmata nas dindin besmeyê wan ê desta ê çav û dînî. Fe em nihaka li hêviya netîce ne. Em bêjin dergehê Tilkoçer, mebera Tilkoçer gelek gengeşe û nîqaş li ser çêbûyî. Yanî dibêjin heger vebe belkî rê hesantir bibe ku alîkarî derbasî herêma me bibin. Yanî We ti gav avêtine bi aliyên têkirdar e ku karîbin fişarê dextê em bêjin him li hikûmetê ya li li UN bi xwe jî bibe ku karîbe yanî vê dergehê han li pêşiya kêmanî alîkariyên mirovî vekin. Walla yanî ne ne tişkî veşirtî gin û yanî êk ev me'ber girt berê vekirî bûn ê me'ber girtin Rûs û Sînê bûn yanî. Belê. Ew îtiraz kirin. Êdin êdin wek wek em ji wan re dibêjin wana ji xwe pê re dawî jî dextê dikin yani. Heta belkî gotin ne nexweş bên wek nuarek bû yanî ev ev Rûsya ev ev biryar sed ev vîto. Ha taban tesîr dike ew me'beraya exlebê tiştêk têr dihat mewadin tibî bûn yani û ji Munezemat Siha El Alemîye re dihat. Yani belkî serê 30% ne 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 kemiya kin dike. Di vê ezmê de wê gelkî xurtir baya ji ber gerê kintir bû. Taban ev me'el esef yani emeleya însanî seyisî yani gerek newlo baya. Yani ew ji bo wek dextekê ser ser menatiqê rêveberî wê bifetisîne. Nîzam li vê dekê lê rê rê lê rê bigire û û li vê dekê jî ev derî jî bê girtin. Tenê dimîne tenê dimîne xeyarek wehîd tenê mebera Sêmalkayê. Ev timî me re di hala qeleq dihêle. Ji ber ku mebera Sêmalka Tirk pir dextê dikin li iqlîm yani. Em di bin dextekê de me ne nizane bê çilo çêdibe. Me re ne mertah e. Û him wek fermiyeta wê jî tune bêjin di milê navdewletî jî yanî ew jî pirsgirêk e. Taban ne fermî ye û dexta tesîra Tirka dexta Tirka heye dixwaze bisekinîne. Bes dexta Tirka mumkin e muxtelif be wek ser iqlîm wek ser Iraqê. Rast. Yanî me dixwest ku ev bi xeyarekî me hevaya. Yanî mumkin e mumkin e muşkile neçêbin pirsgirêkên çêbin deriyekî din heye. Bes aneka wilo ev deriyê ne resmî û iqlîm jî mumkin têkev bin duxutatên mezin de fe mumkin e muşkile ji me re derkeve. Em ji vî tiştî mutexewif in. Belê Mamoste Mehmûd Kerro Cîkirê Desteya Karûbarên Civakî gelek spas îro beşdarî bernameya me bû. Çawa. Temaşevan û guhdarên Radyoya Von em gihîştin dawiya xeleka xwe ya bernameya Rojeva Von ku me îro li ser rewşa kampan li Bakur Rojhilatî Sûriyeyê bi mêvanê xwe re Mehmûd Kerro Cîkirê Desteya Kar û Barên Civakî re gengeçe kir. Hetanî xelekeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.